Êvar e, eynî ye jî, pardon, remezan e jî, belê ma çi bikin, eve jî nesîbê me bû. Vê remezanê hûn hemî hatîne vêrê, şolê xwe jî hêlay bo xizmeta Culemêrgê, bo gelecexa Culemêrgê. Ez jî belediye başkan adayê hewe, ez teşekurê ji hewe dikim, hûn ser serê min ser çavên me hatin. Culemêrgê şehrekî biçûk e, belê sorunê Culemêrgê gelek mezin in, hûn hemî jî zanin. Ev qardeşê şera çêbûyî Tirkî de en fazla Culemêrgê gejîtiye, en fazla îzînlikî Culemêrgê heye. Belê biz niha Xwedê ji ber nika Culemêrgê saxlamî ji bûye, ji îro û pê ve dê bo xizmetê em hemî dewlet jî dê şor biketin. Çi ve îşsizlik ordusiya Culemêrgê ez niha Xwedê dê jor dê rakem. Hûn nizanin em nifûsa cem di Tirkî de Culemêrgê ye ve î jî çinîne. Sanayî bölgesî nîne, îhracat bölgesî nîne. Du sê qapiyê Culemêrgê wê teyî, ev qapiyê Culemêrgê hêkê Îranê ye zaten embargo mirovê me Culemêrgî ve mi Culemêrgî ve mi Cumhurbaşkaniyê me wê hatiye mêrê. Hemşeriyê me jî Cumhurbaşkan yardımcısî ew jê me lêre. Ew ê va sorunê Culemêrgê hemya bêjnê. Culemêrgê hûn nizanin rîske herî tê bo depremê. Ev ê depremê jî heger dewlet destê xwe nede tê em neşên Xwedê neketin. 600 ev depremek çêbî berê ser berî namînîtin. 10,000 konutê dayanıklı, güçlü eke neyêne çêkirinê bo Culemêrgê. Depremek çêbî Culemêrgê dê xerabî. Belê bewara me Cumhurbaşkanê me heye, Cumhurbaşkan yardımcıyê me, kadroyê hemiyê heye. Cumhurbaşkanê me hûn baş dizanin eve 25 sal e çi seçima da jî yenilmiş nebûye. Înanca Cumhurbaşkanê me cesareta wî desteka miletê tê. Heta vê gavê sera duristiya wî ye. Lê hê jî çi şibha me nîne. Biz niha Xwedê tê va hemiya jî ketin. Eve ye hezar sal e watî em çi tişta bê fayde re mîşnavin. Eve 50 sal e hinda çalışmeyên ser hatîne kirinê. Ser vê avê ne baraj tiştek nehatiye çêkirinê. Heye ev barajê bêne çêkirinê. 10,000 erebe, 10,000 personel, 1000 erebe dêne şoke. Zaten işsizliğa Culemêrgê hemî dê xelas bîtin. Ve lêrê jî ceyrana bête üretmiş kirinê têra Culemêrgê wan nirxekî doxû giney doxûye heye. Ama ev qarqeşên borî heta vê gavê güvenlik nebû, huzur nebû. Ez niha Xwedê eve xelas bû, eve jî dê lêre çêbin. Em nüfusa genç, wa Culemêrgê. Duhî jî hûn jî zanin tecrîba qawa gencên me ne. Kiçkên me wê têne şûwa bê halî neşê bo şûrken. Gencên me neşê bo xwe şûrka bînin. Valê wê dem tedbîrekê dibêke. Neslê me gencê me sündür nişî kirin. Bilin niha Xwedê îro pê ve ev qarqeşe piştî qarqeşekiyê heye. Dara me bû. Em ji ber hewe aciz in. Ez Kurd im. Babê min Kurd e. Davê jî Kurd e. Her gavekê dî. Bezer roj jî Kurdî daxivin. Kurdê reş û yek nîne. Kurdê. 13 milyon jî gel Kurda Tirkan wan şûrê Kurdî. Bêje Remezan Remezan devê min jî zuha bû. Xuzûriya me erd bûye. Gava hewe ev hem dîploma ev dîploma vê belediyê hewe da min. Ez niha Xwedê ez dê vê dîplomê dême ber Cumhurbaşkanî. Zaten ev jî belê ye. Ev jî wê hatî ka sorunên me çi ne hûn hat ew ji guhê xwe bêrê bididî. Vê gavê wê li rê da tê belê gele baş bû. Ev jî bo me bû avantaj e. Hewa muhalefetiyê neşavêtin da rêgê me jî bibînîtin. Ka halê me çi ye. Roja me roja me dîtin. Rabbê alemê Rojê deve qebûl kir. Rabbê alemê ew însanê vê Remezanê de destê xwe radkir, bo xwe dua kir, fitra der, zika da dide Rabbê alemê qebûl bike. Hûn hemî ser serê me hatin, hûn hemî emanetê Xwedê bin. Ser çavê me. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, ben de bir kardeşiniz olarak Hakkari'ye daha önceden de değişik zamanlarda ziyaret etmiş bir kardeşiniz olarak biz de elimizden ne gelirse inşallah yapacağız. Ramazanınız kutlu olsun, bereketli olsun. Şimdiden inşallah 31 Mart günü sandıklarda belediye başkanımız İsmet Ölmez Bey'in de göreve gelişinin bayramı inşallah şimdiden kutlu olsun. Allah sizden razı olsun. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we Allah'a emanet olun. Halkına bağlı Mutluluktan öte yok hiçbir kârı Haydi düşün taşınlar kararı Bugün olmazsa olmaz hiç. Biz ak gençlikle gurur duyuyoruz. Sizlerle, Hakkari ile, Hakkari'lilerle gurur duyuyoruz. Değerli Hakkari'li hemşehrilerim, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en derin saygılarımla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hûn bi xêr hatin, serçavara hatin. Çok güzel konuşmalar dinledik az önce. Belediye Başkanımız İsmet Bey çok samimi bir konuşma yaptı. Eşi hanımefendiyle birlikte sizlerin karşısındaydı. Tam bir Hakkari'li olarak konuştu. Gönülden konuştu. Bu toprakları seven, buralara hizmet etmek isteyen, bunun aşkını duyan bir aday olarak konuştu. Değerli kardeşlerim, İsmet Bey'e 31 Mart'ta gereken desteği verecek miyiz? Hakkari için, başka bir şey için değil, ideoloji için değil, siyaset için değil, laf üstüne laf koymak için değil, ama bu güzel memlekete hizmet olsun, bu güzel insanımıza hizmet olsun diye İsmet Bey'e biz de her türlü desteği vereceğiz. Bundan hiç şüphemiz olmasın. Bakın buradayız. Sayın Cumhurbaşkanımız da yolda. Birazdan kendisi gelecek. Biraz biraz.